Di dîroka gelê Kurd de çend caran formê dewletê çêbûne. Yek ji wana Kurdistana Sor e. Gelo Kurdistana Sor kengî çêbû, çima çêbû, şert û şirûtên wan demê çi bûn û çima Kurdistana Sor bi dawî hat? Piştî gelek salan ji nû ve xwestin ku Kurdistana Sor vejînin. Gelo rewşa vejîna Kurdistana Sor ji nû ve çi bû û çima bi ser neket? Nivîskar Teymûrê Xelîl dixwaze ronahiyê bixe ser va pirsan û çend pirsên din di vê semînera îro de. Lê daxwaza Stalîn ew bû ku ber bi Rusîfîkasyonê bibe, yanî xelkê bike em li welatekî dijîn gerekî miletek be, navê wî miletê jî xelkê wî welatî be gerekî. Yanî ne wek Rûs bin hemî, lê madem tu li welatekî dijî nabe ku tu xwe wek miletî cuda bikî ji miletên din ê. Hemû dagirtinê ne ê me tenê yê hemî ye. Semînerek ji bo nivîskar Teymûr Xelîl di derbarê Kurdistana Sor de li bajarê Yevlêya Swêdê li dar ket. Di destpêkê de kurtefîlmek li ser Kurdistana Sor hate nîşandan û piştre Teymûr axift. Heftê Tîrmeha sala 1923an di hindir Komara Azerbaycana Sovyetî de awtonomiya bi navê Kurdistana Sor hate damezrandin. Tevgera sosyalîstên cîhanê bi rengê xwe yê sor dête nasîn û gumana ji ber wê jî navê wê bû Kurdistana Sor. Paytexta wê Laçîn bû û bajarokên mezin Kelbajar û Qubatlî bûn. Cihê Kurdistana Sor di navçeya Nagornî Kerebax de bû, ewa ku ji sala 1992an ve di destê Ermenistanê de ye. Di dema avakirina Kurdistana Sor de nişteciyên wê zêdetirî 37,000 kes bûn, ji wan 72 prosent Kurd bûn. Kurdistana Sor di heştê Nîsana 1929an de li ser daxwaza Tirkiye û Îranê bi destê Stalîn bi dawî bû û gelek Kurdên wê deverê û deverên din hatine koçberkirin bi aliyê Kazaxistan û Sîbîrya de. Koçberkirina wan bi şemendeferan di fargonên heywanan de rû da û piraniya wan ji birçîbûn û sermayê bi rê de mirin û her ku şemendefer li cihekî radiwestiya mirî jê dadixistin û bin ax dikirin. Kurdistana Sor çend cara derb dîtiye. Yek sala 31ê ku ew hate hilanîn ji ortê rakirin. Yani Kurdê me asîmîle kirin û dû re jî gotin Kurd tune tê wê manê ku otonomî jî gerek tune be. Yek jî wextê ku Laçîn hate zeftkirin, ana Laçîn hatiye zeftkirin û xelkê Laçînê jî reviye ji wira nemaye. Hinek ji wana hatine kuştin jî wextê zeftkirinê. Û dewleta Azerbaycanê jî li wan xwedî xwedî dernekeve dibê evana warê kesê wan waran e ku erdê wan hatiye zeftkirin bira erdê wan li wan vegerînin ew jî vegerin malên xwe. Lema jî ew deroder bûne niha Kurdê me ne yani asîmîle bûne jî beşek ji wan lê çi jî hebe Kurdê me ne yani. Gerekî çareyek li wana bibînin û heta niha wextê em ji dewletê re yanê ji Ermenistanê ji Azerbaycanê behsa Kurda dikin divê alîkarî bidin divê Kurdistana we çî be bira ew alîkariya we bike zanî û em hêvî dikin ku Kurdistan jî bizanbe ku em beşek ji miletê Kurd in û destê wan jî ez zanim hinekî dirêj e dikarin di vî alî de piştgiriya Kurdên me bikin. Wala Kurdistana Sor em hinek caran mezin dikin. Yani dibên Komara Kurdistan nizam çi tiştê se tune biye. Otonomiyek biye, otonomiya herêmî biye. Herêm jî di nav wê herêmê de yani sê mentîqe bûne. Dû re Kurdê wira asîmîle bûn. Hineka jî asîmîle kirin. Yani Kurdên ku pasportê wan de Kurd hatibûn nivîsar kar nedidan wana jî mecbûrî xwe Azerî dinivîsandin ku kar bistînin. Hinek ji wan jî dînê Musulmaniye rolek lîst got hemû Musulman birayê hev in ferqa me tune ye. Kurda jî zû fêm nekir ku. Azirî wextê divê ferqa me tune tê wê manê em her du jî Azirî ne. Û hêdî hêdî ew ew otonomî jî hate hildan bû ya nehiyê yanî ya navçeyê. Hîn biçûktir bû. Paşê jî statîstîk ew kirin çêkirin dîtin ku Kurd tune ne vira. Yanî hatine her kesî pirsîne tu çi miletî gotiye ez Azirî me yan ez Rûs im. Yanî negotiye ez Kurd im. Dewletê jî dîtiye ku Kurd tune ne yanî çima otonomî hebe. Lê ev lîstikên Tirkiyeyê jî destê Tirkiyeyê ji nav dabû ji ber ku Tirkiye ditirsiya ku li ber pozê wî li Azerbaycanê li ser hidûdê Tirkiyê navê Kurdistanê tê dayîn û axeke wan e otonom heye wira mektebê wan hene dikare eva tesîrek mezin bêle ser Kurdê Kurdistana Bakur rojek ji rojan. Piştî roxana Yekîtiya Sovyet û şerê di navbera Ermenistanê û Azerbaycanê de germ bû, di sala 1992 yan de Ermenistanê hinek Kurd pêş didan ji bo ku bi serokatiya Wekîl Mistefayev li Laçîna di navenda şer de ji nû ve Kurdistana Sor vejînin. Ew Laçîn di navbera Qerebaxê û Ermenistanê de ne. Îja dema ku mirov bixwaze ji Ermenistanê here Qerebaxê gerekê ser Laçînê re here. Îja Laçîn jî di bin destê Azeriya de bû. Ji bo ku ji destê wan derkeve gerekê bê zeftkirin. Bê zeftkirin jî gerekê yanî biryar kirin ku bi destî Kurda bikin wê ye. Yanî Xwedêgiravî eva berê axa Kurda bûye, Kurda şer kiriye axa xwe li xwe vegerandine û me di fîlmê de jî dî ku hinek ronakbîrê me wek Emerîkê Serdar, Elîxanê Memê, ev nav gerekî bêne gotinê Şerefê Eşir, evana ketine bin dûdûka hinek kesan çûn ala Kurdistanê hildan, def zirne hildan, BBC, CNN jî çû wira resmê wan kişand got Kurda ev ax ji bin destê Aziriya derxistiye. Lê piştî ku ew kişandin, ew ala Kurda û def û zirne û kêf û me derxist, piştî du saeta ji bin destê Kurda derket. Di semînera xwe de Teymûr Xelîl behsa jiyana kulturî, civakî û siyasî ya Kurdên Kafkazyayê dikir û ewna dabeş dikirin li ser çar katîgoriyan. Wele ew wextê welatê me sa hilweşiya di nav me de jî perçebûn çêbû. Yek ji wan katîgoriyan ew bû ku êzîdiyên ku digot em ne kurd in. Yanî hinek kes pey wan diçûn yan komela rêxistinê wan hebûn. Radyoya Ermenistanê ya dewletê ji bo wan radyo vekiriye. Rojnameyê wan dertên. Beşek ji wan hevalên ji Kurdistana Tirkiyê yê PKK hatine ba me ewana jî ofîsê wan hene û kovarê derdixin rojnameyê û di nav milet de kar dikin. Yanî Kurdê me hinek ji wana piştgiriya wan dikin ji ber ku dixwazin welatê wan bê rizgarkirin, rojek ji rojan belkî vegerine welatê xwe. Ev bû du kategorî. Yek jî ew kesê ji Laçînê hatibûn yê Azerbaycanê yanî Kurdên Kurdistana Sor a berê. Wana jî propaganda dikirin nav milet de ku em hemû Kurdên Sovyet yên Qazaxistanê, Qirgistanê, Turkmênyayê, Gurcistanê, Ermenistanê em bixine Laçînê û şer kin û wî axî li xwe vegerînin. Lê nizanibûn ku ew war di navbera Ermenistanê û Azerbaycanê de ne. Ermenistan Azerbaycanê jî bi ordî, bi dewlet bi hevdu re şer dikin. Îja wextê merî bikeve navbera wan, merî nikare çend roje jî ber xwe bide. Lema jî em dijî wê jî bûn. Ya çara jî Komela Ronakbîra bûn ku ya rewşenbîrên Kurd ew navê wê Şêwra Rewşenbîrên Kurd bû. Em yek ji wan ez bûm endamê wan. Me jî di nav gel da bela dikir ku karê we ne Laçînê ketiye, ne Kurdistana mezin ketiye, ne jî yanî ew kesê ku dibên em ne êzdî ne. Avakirina Kurdistana Sor bê guman bûyereke dîrokî bû lê Kurdan çi sûd jê wergirtin? پێوەندی کورد لە هەر شوێنێکی دنیا بێ پسانەوەی نییە. کورد بە چ زمانێک لە چ وڵاتێک ژیا بێ چ مێژوویەکی بێ هەموو یەکگرتوون هەموو پێکەوە قازانج و زەرەریان خۆش و ناخۆشیان و ڕابردوویەکی مێژوویی پتەویان هەیە و ئەو کاک تەیمور خەلیلە کە لە ئەو بەرنامەی بەڕێوە برد. ئینفۆرماخۆن و ئیتلاعاتێکی بەربڵاوی لەسەر ئەو بەشە لە قەفقاز داینێ کە کوردی لێیە، لێی دەژی، چۆنی لێ ژیاوە و چ ڕابردوویەکی هەیە و پرسیارەکانی زۆر بە ڕێکوپێکی جواب داوە. ئێمە زۆری سوپاس دەکەین و بە هەموومان دەرسێکی باشمان لەو بەرنامە مێژوویە وەرگرت و هیوادارین ئەو بەرنامانە لە مێدیای کوردی زیاتر بەڕێوە بچێ و ئێمە زیاتر کەڵکی لێ وەرگرین. Ji ber ku Kurdistana Sor ne di hindir sînorên dîrokî yên Kurdistanê de bû, nedikarî bibe kakila Kurdistaneke mestir ku hêviyên mestir li ser ava bibin. Lê qedera Kurdan weke gelek kêmnetewên Yekîtiya Sovyet ew bû ku di dema Stalîn de di bin kêra asîmîlasyonê re derbas bibin, bêne raweşandin û bêne tunekirin. Wele xwedanî xêra li gundê me tinîne çewa destê Salihim xisndarî kelemça diyariya Diyarbekira şewitî dikudîne divê wezê têlê li ser têlê bişidînim wezê Salihê xweş hefsa cimhuriyetê zor derîne we êm Salihana. Ay pisma mala Nera bej emrê xwe ve 14 sal ya la la la.